فرماندار هێزên تایبەتên ئەمریکا di hevpeymaniya navdewletiya li dijî Daişê de bi zimanê Kurdî derçiyên xuleke rahênanê ya hêzên asayişa rêveberiya xwe ser pîroz kir. Di merasîma derçûna xula hêzên li dijî terorê ku jê re dibêjin hat yanî hêzên antîterorê li gundê Hîmo li Rojavayê bajarê Qamişlo Jeff Dennis fermandarê hêzên taybetên Emerîkî pîrozbahî bi zimanê Kurdî li wan ciwanan kir û serkeftin herdîsa bi Kurdî ji wan re xwest. Generalê Emerîkî bi Kurdiyeke hinekî zelal bi gotina heval muxatebeya endamên asayişê kir û pesna zîrekiya wan di rahênanê da. Good morning. Roz baş havano. Him juwara mamnunum. Ko iro wa darfat dayaman ko az be'akhvim lahafo takharja wa. Nave min Chief Dennis az kometani eza taibet ya Amriki lahimu sar belinden besarkaftana wa Iro per wardarwa per zahmetbu hatahun kahishtin vi asti. Hun de kaven nava beratia sharvanan elite. Tahuraja wa perozdekam imjawara sarkaftana dekhwazen. Good work. Khabat khush.